Di 47emîn saliya de damezrandina Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê de li Komîta Zaxo. Bi vê helkeftê pêşwazî li aliyên siyasî û kadir û lehengirên yeketiyê hate kirin û amadebûyan hêvî xwestin ku ev roje bibîte hêvînê yekgirtina navmala Kurdî. Ez pîrozbahiya 47emîn saliya da damezrandina Yeketî Nîştimanî Kurdistan dikim li tevaya miletê Kurd û li hemû lehengirên yeketiyê. Ez hêvîxwazim ev yade bibite yada ê xistina nav mala Kurdî û taybet nav mala Yeketî Nîştimanî Kurdistan. 47emîn sal ji damezrandina Yeketî Nîştimanî Kurdistan em pîrozbahiyê li hemî xelkê Kurdistanê dikeyîn, taybet kadir û layengirên Yeketî Nîştimanî Kurdistan, binamalên şehîdên Kurdistanê. Bi razî evroke rojeka mêjûyî ye li nikme ku êkî şeş sala 1975 ê Yeketî Nîştimanî Kurdistan hat damezrandinê bi raberiya Berêz Mam Celalî. Di gelê ya de damezrandina Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê dîdara yeketiyê hatiye destpêkirin û vê dîdarê jî omêdeka dîdaye tevaya alîgir û endamên yeketiyê li Herêma Kurdistanê. Ev rike cemawerê Zaxo rengekê bi gelekê qerebalix wê qesta baregayê yeketiyê dikitin bo ya da damezrandina yeketiyê ev jî vedigeritin bo wê dîdara çar roja hatî kirinê ku xelkê hêvî û umêdeka mezin seh dikin vê dîdarê û Yeketî Nîştimanî Kurdistan. 47 sal ji xebat û têkoşan û berxwedanê ev rûke berdewam berefnîbûnê di xizmeta hemî hawlatên Herêma Kurdistanê de ev e nîşana hindê ye ku Yeketî dê berev çaksaziyeka baş ve berev geşbîneka baş ve çit çiku çend rojê borî de dîdareka giştî hate encamdanê ji bo hindê hemî re'yan bû çûn û dîtina hemî kadir û endaman hatiye wergirtin û hemî organ di vê dîdarê de beşdar bûyne. Ji bo bi destxistina mafên gelê Kurd li sala 1975 ê Yeketî Nîştimanî Kurdistan bi serokatiya Serok Mam Celal hate damezrandin û bi dirêjayiya 47emîn salên jiyê xwe kar kiriye ji bo berjewendiya miletê Kurd û nûke êke ji wan hêzên karîger û xwedan biryar di qata siyasî de hem li Iraqê û hem jî li Herêma Kurdistanê. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.